Bazareke di nav senterê bajêrê Dihokê de. Hemî cil û bergên wê yên destê duyê anku yên bala ne. Seyîd Hisên nêzîkî 20 salan e van cil û bergan difiroşîtin. Belê ew dibînîtin ku nedabeşkirina mûçeyê bi ser fermanberan de bazar bi temamî sist kiriye. Xwedê wextê rotibekî didin tu berx dibro poştir boştir e. Eke vê govê Xwedê vê govê xwe dî şolî û evêdiyo cilkî filanî gelekî kêm e. Wasa kêm e ama bes em ê teyîn û çîne ve. Cilûberg li vî bazarî bi êk parçe parçe dihêne firotin. Bi marke dihêne hejmartin. Xwesta xelkî li ser cilên marke heye. Xudanên van dikanan jî dibêjin krîzên darayî wekiriye bazar ber bi kêmiyê ve biçîtin. Xwedê hema sebeba yekê kolîtiyo gelek baş e. Tişê bole kolîtiyo gelek baş e rastî. He. Û buhayê to çi? Buhayê to baş in, buhayê to erzan in jî. Yanî qeta hemiya giran tê bê vê behsa wê tişê te qemîsê henî hema hindî giran firoşî morike bî tu şê pênc û peltê yanî tu nafiroşî. Yanî sê û du pênc hema qeta ji vî serê ne. Ji ber erzaniyê jî û ji ber tiştê vala yê law e. Yanî ne wekî nî ye. Yenî gelek car dê krîdî bide dereceyek ew yê law nizanim Tirkiye û wisa nîne. Bes yê bala yanî xir Ewropî ye, xir markêt eslî ne. Ji ber hindê alem qesta welat ket û ber erzaniyê jî rastî. Yê bala yê erzan e. Yenî yê erzan yenî yê erzan jî heye bes ne yê law e. Kalîteya wî ne henda baş e. Cilûbergên destê duwê yan yên bala Gelek hewlatiyan hez li ser heye. Ji ber erzaniya wan yan jî ji ber kualêtiya wan û kêmiya parçên wek hev jî wekiriye ku gelek hewlatî van cilkan bikirin. Ku bo hemî werzan dihêne dabînkirin û ji çend welatên biyanî diînine di nav bazarê Dihokê de. Peyman Berwarî Var Mîdya, Dihok. Di mahîk axiftin ya varê ye.